Welatê rojê ji rengê dojê disoje Bagirê pêt bê ser û şêt bê sînor bê sênc û hêt gur dibe disoje Çi zûwa çi şil ard û yekser şitlên bê pişt û mil. Derhên bê kelem, bê pişkov, ji hestên har û hov, bi destên nav mirov, bê agah ji her tişt, canên bê mil û pişt, bê qîr, bê girî, mindalên navik nebirî, xureyên agirî. Ji peyarên dûr, semsarên berîkdûr, mirovparêzên li ser pelikan, bi siyaseta kûr, di bin xurxura birûskên ji hundirûyê ûr, bi rondikên ji pîvazan, di dest godikên nift û gazan, bi ojdanên mirî, ev in vekujên vî agirî. Navçî ji pişt behran, bi pênosên duhoqên jehran, zagon kirin pişt perdeya gernasî, pisporên bazirganî difiroşin demokrasî, ser bi ser bi derbê û kirasî. Li vî welatî, li vî xakî, di bin kîjan kevirê tu rakî. Serwer û serkêş, kesayet di zik, zik meşkek li pêş, çav nebar, kul bû devgilîz, hevsar dist û di dest şêwermendên îngilîz. Şivan bertîlxwir, kelaşkêşê sofreya hirç û gur, bi rist girêdayî, kerî beredayî, kûçik parî parî, welatê rojê disoje di nêv pêtên arî. Belengaz û şarî ji lew her di zilma.